Awareyên Şengalî ên mezintirîn kempê qeza Şêxan, gilî ji kehrebe û avê dikin. Rêvebirê kempê jî dûvçûna dirustkirina rewşa kehrebê û avê li kempê dike. Me gel qayimqamî, gel mihafezeyê me axiftîne, gotî wez'ê we jî wekî yê Duhokî ye. Rojê heşt saeta kareba heye û înşallah çend biçite pêş ve dê baştir lê hêtin û em jî têviya wan bo me bersivekê bidin. Şeş bîrê avê li kempê hene. Lê ew jî divê kehrebe hebe da av bigihê konên awareya. Û kehreba pîs e. Ava me jî heke kehreb nebe teb'en av nîne. Ser kehrebê ye. Ne muwelide ku ew li ba me nîne. Kehreba me naqence. Kehreba me rojna sê saeta tê, rojna du saeta tê. Carna heta êvarî nayê. Li ber sermayê li dervî çadirê xwe dixwîne berî ro here ava. Yextiyar jî geriyana xwe berî bibe şev dikin û nema karibin di tariyê de ber xwe bibînin. Em bi gudariya xwe dikin em çi ke karab nebe em çi çişkî derbîn karabê. Lazim musaadê ji me re bikin. Saetekî ya heke hat heke hat niha nihayê. Ah aya karaba me wiha ye. Em çawa kin. Li Kempa Êsya 3003 kon hene, 14,771 awareyên Kurdê Êzîdî lê bi cih bûne. Her werzekê daxwaziyên cuda yê awara hene. Bi qursbûna sermayê re kêmbûna demên hebûna kehrebê êdî daxwaza wayî sereke dibe kehrebe. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Êsyan.